Temaşevanê jan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em ê dîsa di bernama Kurd Vîzyon ya vê heftê de çendîn raporta bidin pêş we. Temaşevan delal dem baş. Xwepêşandarên dijî Hikûmeta Herêma Kurdistanê Iraqê li çend bajarên herêmê di roja sisiyan de didomin. Li Çemçemal, Koye, Silêmaniye, Raniye û hîn cihên din ofîsên partiyên siyasî hatine şewitandin. Di xwepêşanan de jimareke kes hatine kuştin, bi dehan kesên din jî birîndar bûne. Xwenîşandanên berfireh bo dema du rojan li çendîn bajarên Herêma Kurdistanê derkeftin. Xelk rijiyan li ser cadde û nerazîbûna xwe li ser nebûna mûçe û xizmet û gendeliya berfireh diyar kirin. Li bajarên Silêmaniye û Helebçe û Çemçemal û Raniya û çendîn cihên dî rîpirûbûna xwenîşanderan digel hêzên ewlehiyê bo egera kuştina bi kêmî ve şeş kesan û 70 xwenîşanderên dî birîndar bûn. Li Pîremegron xwenîşanderan ofîsên her pênc partiyên siyasî, Partî Demokratî Kurdistan û Yeketî Niştîmanî Kurdistan û Goran û Komela Îslamî û Yekgirtûa Îslamî şewitandin û ev e nîşane ku xelk dijî tevaya desthilatê radiwestin û hindek ji wan daxwaza hilweşandina hikûmetê dikin. Ev e xwenîşandana bi tenê ye ku em çi daxwaza ji hikûmetê nakîn. Daxwaza me bi tenê ew e ku ev desthilat e, hikûmet û perleman nemînin. Birîna bûca Herêma Kurdistanê ji aliyê Bexda ve û gendeliyê û nebûna siyaseteka aborî ya ron, hikûmeta herêmê nekarî mûçeyan karmendên xwe bo demekî dirêj misoger bikit û jiyana xelkê herêmê aloztir kir. تقریبا صار Ev e nêzîkî sê meha ye me mûçê xwe wernegirtiye. Em xwepêşandanan dikin ji ber birîna diravê me. Perleman û Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser xwenîşandanan beyanname belav kirin. Ew dibêjin xwenîşandan mafekî rewa ye lê nabê ji armanca xwe derkeve û bibte jêderê tundûtîjiyan. Ev tundûtîjiya di navbera xwenîşander û hêzên ewlehiyê deng li Bexda veda. Serokwezîrê Iraqê Heyder el Ebadî dibêjitin ew ê tevlî vê pirsê bibit eger zêdegavî dijî welatiyên Iraqî bête kirin. ما راح نوقف متفرجين اذا صار قمع المواطنين. Em destgirtî namînin eger welatî bêne tepeserkirin. û welatiyê Iraqê welatiyê Iraqê ye li her cihekî eger zêdegavî bi ser welatiyan hate kirin bi awayekî ji dervî destûr û qanûnê em ê tawanbara ceza bikin. Referandûma serxwebûna Herêma Kurdistanê ya 25 meha neh û bûyerên li Dîfra û ji destdana deverên dervey desthilata Herêma Kurdistanê û ji wan a Kerkûkê desthilatdariya Kurdan li Iraqê lawaz kir û derfetek da hikûmeta Bexda pitir maye xwe di karê herêmê de biket û renge daxuyaniya Ebadî rêpirêbûneka dî digel Bexda peyda bike. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Hevdem Balyozxaneyê Amerîkî li Bexda ji ser hesabê xwe Facebookê daxuyaniyek weşand û xema xwe li ser girtina NRT û televîzyonên din yên medyayê ragihand û piştgiriya xwe ji bo azadiya ragihandinê li Kurdistanê Iraqê diyar kir. Rewşa aloz di xwepêşandanê li Herêmê Kurdistanê de kûrtir dibe. Wezareta Rewşenbiriyê di vî demî de biryara girtina kanala NRT da. Niha li ser vê mijarê berpirsê ofîsa NRT ya Duhokê Birêz Sîpan Amedî bi rêya Skype li gel me ye. Birêz Amedî, gelo tu dikarî roniyê bînî ser vê mijarê çima kanala we hat girtin? Dema we baş, daxistina NRT bi biryareka Wezareta Rewşenbîriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wê çendê zivriya çunke NRT wekû take kanalê ehliyê bêlayan berdewam bû di rûmalkirina ewan xwepêşandanên hawlatiyan ewan dawakariyên hawlatiyan dikin li sercem bajar û bajarkên Herêma Kurdistanê bi taybet li sinûrê parêzgeha Silêmanî ew qurvebûnê hatin kirin. NRT bêlayan nane kar ji bo wê çendê dike romala ewan xwepêşandana dike digel hindê de jî layanên beramber werdigitin li ser evan daxwazî û evan dawakariyên evî xelkî ku xwepêşandan dikirin. Lê li demekî de ku li demjimêr 6:45 deqe ku li demê vegeriyana berêz Şaswar Abdulwahed serokê velivîna Newey Nû û berpirsê pêştirê damezrawa mîdya Nalya ku vedigere li Firokxana Nêvdewletiya Silêmanê xelkekê zor jî li wê rê amade bû ji bo pêşwazîkirina wî wek serokê velivîna Newey Nû. Di wî demî de ku peyamnêrê me li berdem Firokxana Nêvdewletiya Silêmaniyê Romala ewî xelkî dikir ku piştgiriya evan xwepêşandana dikir, piştgiriya vegeriyana Şaswar Abdulwahed kir ku serayê wê çendê ku biryara dest ser kenawî derket û biryara wê çendê hebû ku fişarên zor li ser hebûn. Lê Şaswar Abdulwahed berdewam bû li ser wê çendê ku vegere Herêma Kurdistanê û di nava xelkê xwe de be. Digel gihiştina Şaswar Ebdulwahid ji bo Firokxana Nêvdewletî ya Silêmaniyê jî hevdem hêzeka çekdarên zor ku 50 otombêl zêdetir bûn yên hêzên çekdar re hatin ser ofîsa serekî ya NRT li nava gundê Almanî de demildest pexşê kenalê hat ragirtin. Ragirtina pexşê NRT bi tenê jî nebûye belku herêk ji kenalên NRT Erebî û NRT du hatin ragirtin debarî wê çendê wêbsaytên fermiyên NRT û NRT Erebî, NRT du, NRT Sport hatin girtin herwesa Nalya FM jî bi şêwezarên Badînî û Soranî herwesa digel Nalya FM a Erebî hatin daxistin digel evê daxistina wan ku pexş hat ragirtin. Belê. Birêz Amedî desthilatdarî kanala ha ji bo tundûtijiyê tawanbar dike. Nêrîna te ser vê yekê çi ye? Belê, ewa ku NRT romal dike romala rasteqîne xwepîşandana bo romala wê çendê bo gotinên xelkî bûne bê ku hîç teşhîr bi hîç kesekî bihête kirin, bê ku hîç navzirandinek ji bo hîç kesekî yan layanekî bihête kirin çunkî NRT berdewam di nava xelkî de bûye û dengê xelkî radigihand. Lê eva ku NRT bi vê çendê nav dikin ji bo wê çendê zivrî çunke wek ku NRT take kenalê ehliyê bêle ne girêde hîç adilûciya hîç hizbekê yan velivînekê belku dengê xelkî digihand bi şêweyekê temametî egihandina dengê xelkî jî wekû diyar bû hind layanên berpirs layanên deselat li wê deverê nexweşî bûye çunkî xelkî bi tenê bi rêka NRT xwe didît di nava van xirvebûna de û dengê wan digihişt lewra ewan hokar pena bire ber hêza çekdarî û bi hêza çekdarî heriş kire ser avahiyê serekî yê NRT li nava gundê Elmanî de. Belê. Belê ew kanalên diyên li Herêmê Kurdistanê ji ev dîmenên xwepêşandanê parve kirine û çima ev biryar dijî kanala Hewa Tinê hatiye dayîn? Belê, ev vedigerît bi wê çendê ku kanalên dî kanalên hizbî ne, kanalên ecîndeya hizbekî, ecîndeya layanekî siyasî li pişt wê çendê ye. Lewra berjewendiyên hizbiyên hizbên deselalda rêkê nadete wê çendê ku biryarê ji bo daxistina wan yan ragirtina pexşê wan yan pêdana huşdariyê bi wê çendê bike. Lê çunkî NRT take kanalê ehliyê bêlene berdewam dibîte qurbaniya rastgûyî û bêwerî û hevsengiya xwe. Lewra NRT dê berdewam li ser van dirûşma serrayê wê çendê, daxistin, hereşe kirin, sotin, NRT narawestînit û NRT dê berdewamî di gihandina dengê xelkî de jê dirûşmêt xwe bi rastgûyî û bi hevsengî û bi wêrekî dê carek dî vegerît xizmeta hawlatiyan û dê dengê xelkî gihênîtin bi dirûşmên xwe yên serekî. Belê, eger kanala hewe yanî demek dirêj bistîne vekirina wê, hûn ê rêyên çawa karênîn di derbarê vê biryarê de? Belê, em çaverê wê çendê ne. Ev biryara ku Wezareta Rewşenbîrî û Lawan ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê derêxistî ku di wê biryara xwe de dibêjît ku ew rênimayê wan li gorî rênimayê wan dibêjît ku bo maweyê êk heftî ye ku pexşê kenalê NRT hatiye ragirtin. Her wisa wekû min pêştir jî amaje pê da ku herî ji kenala NRT Erebî û NRT du jî digel de digel wêbsayt û FMan li gorî biryaran bo ma yek ye em çaverê wê çendê ev heftîye derbas bibî lê eger biryara wan hat nîkirin yan alû hind gorankarî di biryara wan hat kirin wê gavê jî borda damezrawa mîdya nalya dê gotineka dî hebî wî demî de. Belê. Pirsa min a dawî gele tun hûn li civakê de civak çi dibîje ça nêzîkê vê yanî bi şêveyekî gelekî dijwar se xwepêşandana de diçe civak çi dibîje di derbarê vê yekê de? Belê, civak derbarey mîdyaya azad civak herdem dixwaze mîdyaya azad hebe. Çunkî bi tenê mîdyaya azad dikare deng û rengê wan bigihîne. Mîdyaya azad bi tenê dikare dengê wan bigihîne layanên peywendiyar bigihîne desthilatê. Bê ku berjewendiyeke hizbî yan berjewendiyeke şexsî yan digel de hebe. Lewra giring e ev rûke piştgiriya mîdya azad bihêt kirin, piştgiriya NRT û berdewambûna NRT bihêtin kirin. Birêz Sîpan Amedî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Dem baş. Serokê Sûriyeyê Beşar Esad Kurd wekî xayîn bi nav kir û daxuyaniyên wî bûna armanca nerazîbûnên tundiyên Kurdan. Hevserokê TEV-DEM'ê Aldar Xelîl di vê hevpeyvîna taybet de bersiva Esad dide û dibêje ku tevî şerekî wiha weranker û kuştina bi dehezaran kesan, Esad û rejîma Baas hîn wek berê ne û ji sîstema Kurdan ya pir alî û pirçandî pir hêrs bûne. Bi rastî Sûrî di rewşeke pir dijwar û giran de di van heft salên derbasbûyî de derbas bû û wek tê zanîn miletê Sûrî ji koçberî û ji kuştin û ji talan û ji wêrankirin û xerakirina bajarên wî de yanî êşeke pir mezin kişand. Ev jî tev encamê çi bû? Serhişkî û israra rejîma Beşar Esed got bi reng bi zorê û şidetê vî welatî birêve bibe û destê xwe deyne ser. Û her wiha di van salên derbasbûyî de tevgerekî wek DAIŞ derbasî hundirê Sûrî hat kirin û. Bi alîkarê ya hin hevkarên xwe xwest ku di nava Sûriyê de rewşeke nû derxin. Lê tevgera me û miletê me û pêkhatiyên din jî me re me teva herdem ev tekoşîn da meşandin. Yek em çawa terorê ji vî welatî dûr bixin û hemû gelên di Sûriyê de jiyan dikin bi Kurd û Ereb û Suryan û Asûrên xwe em teva ji vê xeteriya goghatî bi ser heremê ve biparêzin û tekoşîneke pir mezin me da meşandin. Yanî tu kesî ku nikarîbû li beramberî DAIŞ ber xwe bide, me hem Sûrî hem herem û hem jî cîhan tev ji vê xeteriyê parast û encamên vê berxwedana me sûd û fêdeya wê li cîhanê tevahî bû, ji ber xeteriyeke dij mirovahiyê bû. Li kêleka vê li beramberî van rejîmên navendî, rejîmên ku qedera miletan dixin bin destê xwe û her dem hewl didin ji bo parastina desthilatdariya xwe sîstemekî rêvebirinê ya navendî bidin meşandin. Tekoşîna gimekir di alî bû, yek berxwedan û tekoşîna li dijî DAIŞ û terorên wek wê, her wiha pêşxistina sîstemeke demokratîk ew jî wek projeya federasyonê tê naskirin û li ser vî esasî xebatên pir pîroz hatin meşandin. Hilbijartin wek sê pêvajoyan hatibûn diyarkirin, pêvajoya yekê qediya, ya di dua jî qediya. Ana em amadekariyên pêvajoya siyemîn dikin. Yên wek Beşar Esed dema dîtin ku li beramberî ev opozisyona ku ji terefî Tirkiye û hinek hêzê din ve piştgiriya wê tê kirin, li beramberî wan bi ser ket. Li beramberî wan dikarî ku hinek hereman têxe destê xwe û wan bidişkenandin. Ana piştî ku êdî dibîne DAIŞ jî nema û sedî derdorî sihî ji xaka Sûrî ana em rêve dibin û her wiha me rûmeta şikenandina DAIŞ ket destê gelê me û ev di dîroka mirovahiyê de hat nivîsandin û dibîne ku êdî amadekariyên hilbijartinan yên qonaxa siyemîn tê kirin. Ew jî dixwaze rê li pêşiya vê bigire. Naxwaze ku fikrên demokratîk pêş bikevin. Ana ji bo wî xeteriya zêde van beşên opozisyonê din tune, ji ber ên din her çi xweysî şerê wan ser desthilatdariyê yî, lê ti projakî ku Sûriyeke ji niv de ava bikin dest wan de tune. Lê li gorî xwe xeteriyê di vir de dibîne. Gi projeya me yî demokratîk pêş keve ji bo xwe xeterî dibîne û naxwaze ev proje pêş keve. Ewî hêz ji çi girt? Ji binkeftinên ku li Cinêvê ji terefî muaredê ve hatin jiyankirin, herwiha binkeftinên leşkerî yê ku van grûpên din jiyan kirin, rejîm destê xwe xurt kir û herwiha piştgiriya ku jêr tê kirin ji terefî Îranê tê zanîn. Ana di vê demê de piştî hilweşandina DAIŞ êdî Sûrî neçar e ber bi pêvajoyeke çareseriya siyasî dibiçe. Ew naxwaze di vê pêvajoya pêşiya me de ev terefê ku ana wek em tên naskirin rêvebirên Bakurê Sûriyê bi tevahî naxwaze ku pêvajoya pêşiya me de êdî em wisa wek hêza herî xurt bên diyarkirin û li beramberî me êdî wê neçar bimîne hinek tiştan qebûl bike. Baş e, du piştevanên du piştevanên serekî ye Beşar Esad hene. Yek Îran û yek jî Rûsya. Min ji ve pirse bikir te berê min hinek bersiv da. Yani di binêrîna te Îran li pişt daxuyaniyên rejimê ye. Rejim ev cesaretê xwe ji Îranê digire. Rast e gelo? Ana ji destpêkê de yê ku piştgiriya rejîmê dike yek Îran e û yê din jî Rûs in. Îran dibîne ku ji terefî hêzên navnetewî ve bi taybetî Amerîka û hêzên koalîsyonê yê pê re piştî hilweşandina DAIŞ kenandina wî Îran ketî rojevê. Îran dixwaze di riya rejîmê re mudaxelakî nû di heremê de bike û Beşar Esed ki van axaftina dike ne ji ji cem xwe van axaftina dike. Yanî dixwaze pîlanên navnetewî yê li beramberî vê teror û destwerdanên Îranê di nava Sûriyê de bide rawestandin. Ew jî ji bo parastina van hêzên karên xwe Îdî me nîşan dide wek hedef. Esas ev daxuyaniya wî elankirinekî şer e li dijî tevgera me û li dijî projeya me û bi taybetî li dijî van hêzên ku serkeftinên wan ispat bûn di cîhanê tevahî de ku hêza herî serkeftî yê Sûriyê de. Gefên Tirkiye yê dijî Efrînê hîn berdewam e û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di çendîn axaftinê xwe de ev gef dubare kir. Nûçegihana me ji Efrînê Newroz Reşo li derbarê vê yekê de raporteyek amade kiriye. Karbidestên dewleta Tirk gefên xwe li dijî Efrînê û herêmên Bakurê Sûriyê didomînin. Fermandarê Hêzên Parastina Civakê HPC li Efrînê, Dijwar Firat derbara gefên artêşa Tirk de ji me re axifî. Firat da zanîn piştî bînketina DAIŞ'ê û komên tundrê, artêşa Tirk bi xwe ketiye dewrê û dixwaze êrîş bike. Yanî dewleta Tirka aniha hemû tiştê destê wê çûn, hemû çetê wê bin ketin, binkeftineke siyasî, dîplomasî, civakî, îqtisadî û bi her hawayî binkeftin jiyan kir, ji wê arziya zikê xwe, zikreşiya xwe êdî dixwaze îja min baş er dibê ez ê dikevim axa Efrînê. Ê berî niha digot em ê dikevin Efrînê paqij kin, niha hîç mezintir kir. Yanî îja ez ê Qamişlo bisînim, ez ê. Ez ê Til Ebyad bisînim, ez ê Kobanê bisînim, ez ê filan derê bisînim. Ew xewn û xeyal in. Firat, bêdengiya rejîma Sûrî û Rûsya jî nirxand û ev helwest diyar kir. Ew kesê ki xwe xwediyê Sûrî dibîne, heger şayet gi rojekê dewleta Tirka kete axa Sûrî û êrîşî Efrînê û Rojavayê Kurdistanê êrîşî axa rizgarkirî a demokratîk bike, eger Rûsya û Sûrî Eger dengê xwe nekin, eger pertek nedin nîşandan, sibê ne heqê Sûrî û ne heqê Rûsya gi gotinekê bê jî heye. Madem ev axa a Sûrî ye û madem kî Rûsya xwe hamiyê vir dibîne, wê çaxê lazim e pertek bidin nîşandan. Fermandarê HPC di berdewamiya axaftina xwe de hazirtiya hêzên li Efrînê zelal kir. Û got ew ê rê nedin artêşa Tirk. Zaten YPG, YPJ hêzik me ê em bêjin pêşketî, modern, rêxistinkirî heye. Hêzê me yê navxweyî asayîş bi hezaran, dehhezaran hazir ji bo şer. Li kêleka wan gelê me yê rêxistinkirî weke HPC hemû însanê me genc, ixtiyar, kal, pîr, dayik hemû rêxistinkirî ne. Lazim e hemû dinya zanibe kî ev gela wê ji azadiya xwe gavekê paş navêje. Hêjayî gotinê ye ku Hêzên Parastina Civakê HPC di sala 2015 de hatiye avakirin. Endamên vê hêzê sivîl in û bi dilxwazî çek rakirine û di çeperên paş YPG û YPC'ê cih digirin. Her wiha ji bo aramiya bajaran dibin alîkarê asayîşê. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn. Di sala 2017 de rêxistina teror DAIŞ di seranserê cîhanê de pir êriş pêk anîn. Di heman demê de jî di vê salê de hêza DAIŞ'ê lewaz bûye û gelek herêmên di bin kontrola we de hatiye rizgarkirin. Rêxistina teror DAIŞ xwest ku di sala 2017 de bi xwînê navê xwe binivîse û di destpêka vê salê de êriş li ser Îstanbulê li Reyna pêk anî û 39 kes kuştin. Her wiha dewleta Îslamî di vî demî de êrişên berfireh li ser gelek dera pêk anîn. Lê sala 2017 de wek gelek hêza xwe ji winda kir û piraniya xwe di bin destê we de jî hat rizgarkirin. Di vê salê de Serok Trump got ku DAIŞ û grûbên wek wê yê ji holê bê rakirin. We have not used the real abilities that we have. Me hîn hêza xwe hemû bi kar neaniye, divê em DAIŞ ji holê rakin, rêkek dî tune ye. We have no choice. Di vî demî de Amerîka piştgiriya xwe ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk xurt kir û axir berfireh ji destê DAIŞ'ê standin. Yek ji wan Reqqa bû, ew ku Dewleta Îslamî wek paytextê xwe ragihandibû. Dewleta Îslamî di sala 2017 de ne bi tenê êrişên xwe li Iraq û Sûriyê pêk anîn. Di heman demê de paytexta Fransa Parîs jî bû armanca van êrişan. Her wiha Dewleta Îslamî li Misir, Pakistan, Afganistan jî êrişên xwe pêk anîn. Di vê salê de Amerîka bombaya xwe ya herî mezin li Afganîstanê li ser bingehek ya DAIŞ'ê kar anî. Let me be clear, we will not relent in our mission to fight alongside. Ka ez ê bi zelalî bêjim, em nahêlîn hêza me ya dijî DAIŞ'ê sist bibe. Di sala 2017 de piştî operasyonên çendîn meha bajarê Mûsil ji destê DAIŞ'ê hat rizgarkirin. Ez li vê derê bang dikim ku hêza DAIŞ'ê hatiye binpêxistin. Her wiha di sala 2017 de bajarek herî stratejîk Reqqa ew ku Dewleta Îslamî wey paytextê xwe dîtî hat rizgarkirin. Di vî demî de li Filipînê jî di operasyonên pênc mehan de bajarê Marawa hat rizgarkirin. Di heman demê de Dewleta Îslamî êrişên xwe yên navneteweyî pêk anî. Ev êriş li New York, Barcelona, Stockholm û Parîsê encam dan. ISIS is clearly demonstrating. DAIŞ'ê bi zelalî nîşa da ew ê êrişên xwe yên navnetewî pêk bînin, li Bakurê Efrîqa, Efxanistanê û Başûrê Rojhelata Asyayê zêde dike. Serokê vê grûbê di vî demî de şîretan li hêza xwe dike û dibêje sebir bikin. Lê eşkere ye ku hêza DAIŞ'ê ber bi dawî ve diçe. Niha jî em çîroka zaroka Iraqî ye nû ye 13 salî temaşe bikin ku piştî têkbirina DAIŞ'ê li Mûsilê hêviya jiyanekê nû dike. Demekî kurt piştî derxistina Komela Dewleta Îslamî DAIŞ ji Kremlis, bajarê kevnarê Krîstiyanan, 40 kîlometran li rojhilata Mûsilê, Nûh yê 13 salî xwe negirt. Ew sê sal bûn wî mezela xwe, jora xwendinê û leystikên xwe yên zarokî nedîtîn. Nûh digel hinek ji xelkê Kremlis vegeriyan lê wêranî û kavilên şewitî li pêş wan bûn. Daiş. Daiş xelk kuşt. Her kesê ne bi wan re be tê kuştin. Ew mirovkuj û diz in. Dema Daiş êrişî Kremlis û bajarên din Krîstiyan û Êzdiyan kirî li destpêka tebaxa 2014, tevaya 600 malbatên Krîstiyanên Kremlis reviyane Enkawa, Hewlêrê û bajarên din Herêma Kurdistanê. Niha Nûh bi alîkariya rêxistiya Open Doors kempêna avadankirina Kremlis dest pê kiriye. Li seredana Amerîka ew digel cêgirê serokê Amerîkî Mike Pence civiyabû. Min got malê me ava bikin, ewlehiyê ji me re dabîn bikin. Piştî civînê Birêz Pence di twîtekê de nivîsand, Alîkarî di rê de ye. Xeyalê Nûh tim li cem yariyên wî ye, hevalên wî yên futbolê û yariya tebelan. Lê ew dizane bêyî avadankirina tevaya deverê ew xeyal nabe rastî. Ez çûm Keremlês ez kêfxweş bûm. Lê dema min mal, mekteb û kenîse şewitî dîtin, ez dilgiran bûm her tişt wêran bûye û şewitiye. Spas ji bo duayê we ji me re, em jî duayê ji we re dikin. Dua hêza tenahiyê ye. Em aştiyê ji Iraqê re dixwazin. Egerçî hêşta li Kremlis û çendîn bajarokên diyên deşta Mûsilê hebûna leşkerî û çekê giran berçav dibin, lê Heythem Babê Nûh bawer dike ku vegerana jiyanê li vê herêma pirrî aloziyên ewlehiyê û girjiyên nijadî mumkin e. تقريبا بال 300 عائلة. Nêzîkî 300 malan vegeriyane Kremlin. Em hêdî hêdî jiyana xwe derbas dikin û çaverêyî alîkariya û delîveyên karî ne. Bi alîkariya hikûmetê û welatên biyanî da ku her kes vegerî teve çandiniya xwe û karê xwe. Lê Heythem pênasînê dike ku piştî hatina DAIŞ nîveka xelkê Kremlis penaberî dervey Iraqê bûn. Yên mayîn jî hez dikin vegerin warên xwe û malên xwe avadan bikin eger piştevaniya civaka nêvneteweyî ji wan re hebe. يتوفر الأمان. Berî her tiştî ewlehî û di pê re delîveyên karî. Eger ewlehî hebû, piraniya xelkê dê vegerin. Bîreweriyên zarokiyê û heza vegerê ji bo warê bab û bapîran û wêneyê geşbînê paşerojê çekê Nûh û babê wî ne ji bo avadankirina Kremlis. Bajarê Mûsil demek dirêj ma di bin kontrola Dewleta Îslamî DAIŞ ve û vî demê de bajar gelek ziyanek mezin dît. Niha bajarvanên Mûsilê hewl didin ku birînên xwe girê bidin û di vî demê de wa dest pê çandinê jî kirîne. Bêguman deşta Mûsil ya navdar e bi çandina dexlodanî û salane dahatekê zor jê dihêtin. Belê her ji destpêka şerê DAIŞ li Iraqê û heta noke Gelek deverên deşta Mosilê bûyne meydana şerî û zêdebarî hatina qeyrana darayî ku karîgeriyeka berçav li cotyaran kiriye. Destpêka erdî em ewlî erdî qilêb dikin û paşê haga ceh ba û haga genim ba em tînin çînin û tu îstîfada ma hosa jî tê nîne. Erê wela. Baş e, hîn evî genmî hîn çînim hîn bo sayloyê diben yan jî bo heywanî ya bo çi? Xwedê hindek bo salwê çînin hindek bo heywanî çînin. Genmî çînîn. Genim e ceh e. Genim ceh em çînîn. Bes çi dema felahî nîne. Gaze giran e. Donî giran e. Çi çi tiştê bişkê şik giran e. Hikûmet çi harîkariyê nake. Herwesa cotyarên deşta Mosilê daxwazê ji hikûmetê dikin ku harîkariya wan bihête kirin, dîsan parê dexlê wan gîro nekin da ku bikarin berdewamiyê bidene karê xwe. Xwedê em dixwazîn em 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 jî wekî ne wekî vê elemê em tiştê me wextê çi çi genim bi çi bi tiştê me jî biçît wekî xelkê sere bi ew bi gaz wê giran gaz here 700 wê ve ya mirovê mesrefê hem yek ket û pêş felahê 2014 geleka parê tanî ne xelkê we. Werzê çandina dexlodanî li deşta Mosil hat destpêkirin. Belê bi goreyî gotinên cotyaran ku qeyrana darayî karîgeriyeka berçav li wan kiriye, lewma pêşbînî tête kirin ku ev sale dahatê cotyarên deşta Mosil dê gelekê kêm bîtin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil. Deq yan jî tato li gelek welatên cîhanê belave ye. Lê gelek kes bi çavekî xerab li deqkirinê dinerin. Di vê raporta me de hevkara me Revîn Doskî rewşa deqkarî li Herêma Kurdistanê Iraqê tîne pêş we. Hebûna tatû vedigere demê berî li dayikbûna Pêxember Îsa. Berê, tatû ji bo mebestin dîrokî dihatin çêkirin. Lê evro, xelk ji bo sedemin ciyawaz tatû dirist dikin. Hindek ji wan jê hez dikin da ku bîrokeyeke taybet di jiyana xwe de derbirînin yan jî tenê ji bo ciwaniyê. Arî Doskî, hunermendê vê şapê li Dihokê, dibêje ku gelek rengin tatû hene ew dikare bike. Lê ji kêmbûna kelûpelên tatû li Kurdistanê, ev yek zehmet dibe ji hunermenda re. Eşim daîmî çêgem heta hetayê ya hey jî bo heyvê ya hey yanî heta du heyva jî hey yê teyn bo sala jî teyn bes halê hazir def me nê çikî bi dest me neketîne eke hemî tiştê teyn tiştekî zor tabî ye. Heme Farûq yê ku bi navê Paşa tê nasîn, birêveberê Paşa Tatû li Silêmanî, dibêje ku ji nebûna korsên tatû li Herêma Kurdistanê, wî xwe fêrî tatû kir. لەم سەنتەرەی ئێمەیا تاتۆ بەس بۆ سەروو تەمەنی 18 ساڵ ئەویش لەبەر ئەوەیە خوار 18 ساڵ عەقڵێکی هەیە لەوانەیە پەشیمان بێتەوە لەو تاتۆیە یان حەزی پێی نەبێت ئەوە گۆڕانکارییەکە لە ژیانا ڕووەدات لە سەروو تەمەنی 18 ساڵ وەکو کوردیەکەی خۆمان کاڵێن عەقڵی کامڵ ئەبێت لە سەروو 18 ساڵ لەبەرئەوەیە من لە 18 ساڵ کەمتر ئیشی بۆ ناکەین وەکو قانونیش ئەوە قانونێکە لە ئاسایش و سەحەوە بۆ ئێمە دانراوە کە تاتۆ بۆ خوار 18 ساڵ نەکرێت بە هیچ جۆرێک. Li seranserê cîhanê tatû hunereka taybet e ku ne her kes jê hez dike. Gelo civaka kurdî nerîna wan çi ye li ser vê yekê? Ez gel hindê dînim ku gencê me deqe an tato ser leşê xwe çêke çiku digel mujtemeyê me naguncit. Yanî serederiya ku kêm yanî seht kenê yakî tiştekê sivikî seht kenê. Yanî tato nûke bo hindek genca îhtîmama xwe dane ser. Bes bo ewê tê bigehîtin yanî bo tiştekî neyê baş e. Wek me dît, di nav civaka me de tatû ne tiştek e ku bi asanî tê qebûlkirin. Gelek kes in ku tatû hene jî li ser vê yekê naaxivin. Bo nimûne, Dengê Emrîka hewl da digel çend kiçan baxve ku wan bi xwe tatû hene, lê mixabin wan qebûl nekir bo kamîrê baxivin. Lê çawa xelkek heye bi asanî behsî tatû nakin? Her wiha hene yên ku şanaziyê bi tatûyên xwe dikin. Ştêke cwankariyê bo liş ئەڵێن شتێکی هەر مۆدێل مۆدێلە لە زۆر وڵاتانە ئیتر گەنج بۆیە حەزی لێیەتی شتی گۆڕانکاری خۆشە. تاتوی ناوی دایکم ئەلێرا کردووە و وەکو پیرۆزی وەکو خۆشەویستیەک ناوی دایکم تاتوی ناوی ئەوم نووسیوە. تاتۆ جۆنە بەس مجتەمەعی مە هۆسایە دۆلێ دێ خود تاتۆ هەنە بەس هیشتی گوتێ ئەو تاتۆ زۆر جۆنە نوگە ئەس یەک چوان من ناوێ بابێ خو چێکریە. تاتو rengekê hunerê ye ku li seranserî cîhanê babeteke cihê miştimirrê ye, lê di dawiyê de biryareke xelk tê de azad e. Revîn Doskî, Dengê Amerîka. Temaşevanê ja em hatî dawiya bernama vê hefteyê heta hefteya pêşiya me bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.